Û niha li ba me kî heye? Niha hozanek li ba me heye. Li Ava Spî, Nusêbîn, bê ribab, bê stran, bê dîlan nabe kesek tên vira. Ka bise ez dûdirêj nekim hema tu ji me re behs Keko merheba ji te re. Merheba serçava bi xêr hatin. Nav xêrê de bi nav xêr. Navê min Koçer e. Koçer ku li vir jî dinivîsîne Koçer. Koçer Ribabî navê wilo em milet wilo min nas dike wilo me dîtina ew navê me bi xwe kiriye yanî. Ji Nusêbîn e? A Sêbînê me. Belê. Îcarê tu karî ji me re behs bikî mesela tu li vir çi karî dikî, gelê tê vir çi dixwaze ji we? Çend sal em tene vê dê, milet vê dê govenda digirê, xwarina xwe dixwe, em wara kêfê dikin, em wara şahiyê dikin, diraqin ji xwe re, govenda xwe digirin û em wê şê me ev e yanî. Çend sal em tene vê diçin daweta wekî dî, dawet nebin tê serê avê û kêfka xwe ji vê derbas dibe yanî. A şahîka xwe ji vê de ya. Ê ku em nedîtibê em dixwazin dîsa bên vê dê, em vê de em hezir in, xwarina xwe bixwin, bikin avê de, masiya bixwin, wara kemaçê xin, riba bêxin, xwe biraqsin, govenda xwe bigirin xweş e yanî. Û kurmanc, kurd, bê dîlan jî nikarin bisekinin, ne were? Ya kurmancê me ne, ereb in, tirk in, ermenî ne, êzîdî ne. Giştê ne. Her çeşît, her çeşît însan tê vê dê, heta Almanya, heta Stenbolê milet tê vê dê yanî. Tu jî ji wan lê dixê, ber direqisin. Em wan lê dixin, direqisin, govend digirin, xwe dînlemîş dikirin jê, ew lê derbas dibe yanî. Îcarê ev xorta kî ye? Ew jî biraziyê min e, navî Hogir e. Hogir, merheba ji te re Hogir. Merheba. Tu li çi dixê? Wala ez derbaqê dixim, îşê me ve, meslekê me ve. Wala. Wala. Îsal çend sal tu lê dixî? Ev ev 11 sal ez lê dixim. 11 sal. Ya. Ma emrê te çi ye law? 11 ya. Divê emrê min 11 sal ez 11 sala lê dixê. Hema tu çê bû û te lê xist? Bavê min derboqa da destê min gota qurê min xwe bielmêne ez ê carê te bibim ser avê bi amê xwe wan re here ser avê gota însanan re lêxe ê pere bidine te. Gota ji her kesî re lêxe ê pere bidine te. Ê çawa pir pere te qezanc dikî xwe te ditê vir? Û me pere qezanc dikin em motorkê xwe siwar dibin em çine malê. Motorê we heye? A. Ha baş e. Ê de baş e ana mêl te guhdar bikin hala bilin 11 sal e bê tu çawa xweş lê dixê. Temam Hogir? Belê Hogir 11 sal çawa çê bûyî dest vê defê kirî hala me binerim bê çawa lê dixê. Ka em strankê ji te bigirin keko? Belê. Ez ne veke we bêjim xwaze pêşîka. Ya dest pê ke em li te gudar bikin hema wek te. Tezdîn kirim way ay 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 tezdîn kirim Ez bê şo sewdan kirim Nexweş ketim por dinalê Ez bê co bê war kirim Nexweş ketim por dinalê Ez bê derdo derman kirim. Tezî kirim ay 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 ji eşqa dilan Tu çi digom digom bila Min got tu î sebra dila Ez bê co bê war kirim Min got tu î sebra dila Ez bê co bê war kirim Ez va gewre hez dikim esmerekî kuştî ma Ez va gewre hez dikim esmerekî kuştî ma Ketim derdê evînê kes nabêje çima Ketim derdê evînê kes nabêje çima Ber çima. Xwezî carkê tenê bigota ez hîn dibim ji bo te Xwezî carkê tenê bigota ez hîn dibim ji bo te Bere carek tenê bigota Ehmedo ez hatim ma Bere carek tenê bigota la oko ez hatim ma hatim ma. Hela hela ê min bêzêrê silav û rê. hevala. Kerê sir û spî bû gelî dost û hevala. Tu min û tu vî şansî. Tu min û tu vî şexsî. Dilketî mek Stenbolî. Dilketîm yek Stenbolî. Dilketî mek Elmanî. Dilketîm yek Elmanî. Xwedê mere dixwazî çiyê xwe bireqisi. Ha çepikê we hava hava û çepikê ya ji wan e. Her bijî ji wan bin mala wa vaya bo. Saxtir bila xatirê we bû ji bona kêfa we bû. Ji bo temaşevanê me temene ji kenan. Me jî êk wend mezin ê silav û rêzê me ji bo wan hake. Ozan Koçer êk werin ava spî Ozan Koçer tim û daîm li virayê him strana vê jî him jî bixwazin ki dîlanê bigirin ew û hogir ew hogir hogirê ku 11 salî gev 11 salê li vê defê dixe ez bawer im êk were vira ew ê werin hogir bivînin bi rastî jî dihelan camêr em divên spas mala wan veke. Ya we jî ser çava hate ser sera û ji bona xatirê we jî û bona xatirê me di mezênê jî û silav û rêz ji bona we ser çava hatin. Hogir em divên spas mala te ava. Mala te jî ava. Li ava spî her ciyek em karin bibêjin mesela dar û berê wan in, dehlê wan in û kirin mesela ji bo gel werin lê rûnên. Ew cî ciyê wan wek em bibêjin restorant ya jî kam bipirsin wa heval cem me bere ew ji me re behs bike. Keko merheba ji te re. Ala ser çava hûn xêr hatin. Nav xêr e dem nav xêr. Navê Mehmed. Kekê Ehmed tu ji me re behs bike ana vir em li ku ne? Em li vê de li ava spî ne. Erê. Ev ava spî jî di neqeba Nisêbînê Midyadê de ye. Ji bo herêmê hebûnek e. Temamê gelê me ji çi Diyarbekir bê, çi Urfa bê, çi Mêrdîn bê, çi Batman bê, çi Şirnex bê li vê de tên seyrangehê. Vê de seyrana xwe dikin û em jî bi hatina wan kêfxweş dibin. Em bêjin xêrhatina wan dikin ya we jî dikin. Û em di wê baweriyê de ne ku daha jî xweştir bibe, daha baştir bibe. Û. Hûn li vir mesela kari behsa vir bike wek me got her kê ciyekî wan heye ne were ê we jî vir ciyê we ye. Belê ev jî milkiyet ya me ye ciyê me ye. Û em xwediyê vir in û ev nêzî 20 sala jî em navî karî de ne. Û çi xizmetê mesela ji milet me kesê tê vir. Kesê gotê vê dê ê gom li wara li vê dê cî din wa seyrana xwe dikin ew xwarina xwe dipêjin xwarina xwe dixwin. Û ê gotên vê dê mêvandariya me vê dê em xwarinê jî çêdikin xwarinê jî din wa. Û bi vî rengî em pêşewazî dikin. Ew wek texte ye, ser wî textî jî gel rûdine were we par kirî û ha. Ez bawer im ew text jî kesek dere lê rûdine hûn heqekî jî distînin. Belê em ê jî ê ku dirûtên vê dirûn em heqê xwe didin, heqê ciyê xwe ê ku ew xwarina xwe çêdikin. Ê ku xwarina li gel wa bi bar e bê û ê ku li cem me xwarinê dixwin em heqê cî ji wan nastênin. Na yanî em xwarinê bixwin hûn heqê cî ji me nastînin. Em xwarina xwe çêkin hûn heqê cî distînin. A hûn xwarina xwe çêkin em heqê cî distînin. Wala bazarek xweş e. Erê. Ê çi xwest mesela ser text ez rûnêm? Wala tê guhertin wêna em em bêj bêj. Bêj bêje ma. Yanî ser navê mekanê xwe weke Bahoz Restaurant ez dibêjim. Navê ciyê we Bahoz e ne were? Belê Bahoz. Wala navê ciyê we xweş e ya. Ji bo vî navî lazim merê were. Û çê ê ku me biecibên bên vê dê ser çava ser sera. Weke hundirûyê heftê de em serê cîkî ji wan a em 40 weleqê distênin. Weke dawiya heftê jî neqeba 50 û şêstî tê guhertin û bi wî rengî ye. Ê baş e Kekê Ehmed, em divên mala va em ê niha li seyrengeha we bigerin. Hela binerin bê gelê hatinê jî ser çi karînê, çawa dikin, çilo dikin. Vê gavê em ê xatir ji we bixwazin lê em li vir em ê dîsê werin bi hewa de. Hûn dîsa dubare hûn ser çava hatin, hûn bi xêr hatin. Ji bo vê daxwaniya we, ji bo vê alîkariya we ku navê Avas bê jî bidin xuyakirin temamê cîhanê, temamê nav dewleta me, temamê miletê me bidin naskirin. Em ser navê Bahoz Restaurant em spasiya we dikin. Hûn ser çava hatin. Ez bawer im hûn daha xweştir û baştir çêbibê û jiyaneke azad û em ji temamê dewleta xwe re, temamê gelê xwe re em huzûrê dixwazin, em xweşiyê dixwazin, em başiyê dixwazin, em biratiyê dixwazin, em aşîtiyê dixwazin û zor zor spas. Te zanî kurmancî? Ha, tu ji ku tê? Hûn ji ku tên? Ha, ka çawa zanî? Tu Cizîrê tê? Ha, hûn ji bo Ava Spî Cizîrê hatin vira? Ere, em çû Cizîrê, em Cizîrê hatî Ava Spî. He, tu kê hatine? Ez û cihê xwe. He û tu cihê xwe ne? Erê. Bavê te, birayê te, xweyê te? Bavê min Iraqê de şixul e. Iraq de şixul de, Iraqê? Ha. Tu cihê xwe hatine? Erê, ez û cihê xwe hatî, abla me. Ana jî hûn di birkê de ne, di hewz de ne? He? Hûn zanin avê? Erê. Wele, wa tu paş bes. Ez la em lewitîm bi xwedê. Ka ê ka xwe bavê navê hela. Xwe bavê navê. Hela bê tu zana avê xwe bavê jê. Xwe bavê avê. Li min neriya. De avê bilîzin, avê bilîzin. Hela ev xorta ya bû. Ew ku divînin ev ev tê çonga wî lê veya xistî nava xwe ji bo ku nefetisî yekî wek min e ha. Ez jî avê nizanim ez jî xewer dikim. Nage çongî wî ha. Hûn di nav avê topê lîzin law. He? Ede ka bilîzin. Ka bil. Hela ka wer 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 wer. Wer wer xorto wer. Hela wer. Baba. Hela xwe bavê avê. Xwe bavê avê. Xwe bavê avê. Na babu ne. Xwe bavê je. Erê xwe bavê xwe bavê. Ya bo zaroka. Zaroka. Zaroka meşil kir. Hala wer xorta wer wer. Hala wer wer. Ana ana min dît tewerê xwe vexistibû. Hala dîsê xwe vexe. Xwe sê vexe. Ha, tu dibînî ev jî yekî ev jî yekî wekî te qelew ha. Ev jî yekî wekî te qelew zikî maşallah. Belê. Hadi xwe bavêjêne. Xwe bavêjêne. Wala dilê min jî Dilê min jî derê vê avê, dixwazim xwe têxim nav vê avê. Lê ez ditirsim ez bifetisim. Ji ber wê ez nakevim mê. Belê bi ser navê avê. Babo em dûrî zaroka herin avê davêjin me.